Dem baş xwendekarên hêja û delal. Ez Mamoste Şadî Goran me ji bo pirtûka Çand û Sinc navîn dido. Îro waneya me li ser çand û sincên latînî di baweriya Suqrat de ye. Li vê derê ji xwe li gorî ku em dizanin Suqrat li salê navbera 470 heya 399 beriya zayînê li Yûnayê jiyan kiriye. Bavî na ji xwe karê ku dikir karê çêkirina peykera bû û li gorî wêna jî Suqrat vî karê hanê em bêjin demekî dirêj di vî karî de em bêjin dimîne. Piştî wêna de ji vî karê hanê diqere û xwe ji felsefê re vala dike. Ji xwe di wê dema ku em bêjin Suqrat felsefa xwe da diyarkirin ji da xuyanîkirin, hin em bêjin nakokî di navbera Athîna û Sparta de hebû. Ew nakokiyê hanê hiştin ku ew ew kêm em bêjin kesên feylesûf û yan jî kesên bawermend di wê dema hanê de em bêjin kêm bin yan jî pêwistiya wana bi bawerî yan jî felsefeyekê nû hebû ku karibin li gorî wêna bimeşin. Li vê derê ji xwe em bêjin ew rola xwe dilîze, Sokrat rola xwe dilîze. Ji xwe em bêjin di wê demê de ew sofîzm hebûn, sofistayî. Ew kesê hanê jî ji xwe di wê dema hanê de em bêjin Sokrat tê û li hemberî wana disekine û li gorî wêna jî ew felsefa xwe dide xuyanêkirin. Felsefeya ku dixwaze em bêjin bide xuyanêkirin ew felsefe anê ji xwe di riya em bêjin dan û standin û guftûgoyên ku di navbera wî û kesên derdora wîna de çêbû yan jî di navbera wîna û em bêjin ciwanî ku di hundirê wê civaka hanê de hebû di riya wêna de her tim û daîm dixwest felsefeya xwe em bêjin bela bike û bide xuyanêkirin. Ji xwe em bêjin felsefeya ya jî giştik girêdayî çi bû? Em bêjin li dijî sifisaiya derkeve ku ew hestê xwe didan em bêjin bi kar anîn ku em bêjin tenê li gorî hestê xwe diçûn. Mînak em karin bêjin dema ku ew tiştekî dibînin ku bi rengekî tenê be, mînak em bêjin wek hespekî em bêjin wexta ku bibînin ew hespê hanê rengî na spî ye, ev kesê hanê dibêje ev hespê hanê hesp spî ne. Li gorî wê na kesekî din hespekî dibîne ew hespê hanê rengî na reş e û kesekî din dibîne ku hespekî em bêjin rengekî din em bêjin sor dibîne. Li vê derê ew kesê hanê dema ku dikên hev nakokî di navbera wan çêbû ji ber ku ew li gorî em bêjin tenê tiştê ku dibînin li gorî wê na dimeşin. Ew kesê hanê ê yekem dibêje ku hesp spî ne, ê di dua dibêje reş e, nakokî di navbera wan de çêdibe, ê sêyem jî tê dibê ew hesp sor in û li gorî na nakokî em bêjin bêhtir berfireh dibe. Ji ber vê yekê ew danûstandina di navbera wan de yan jî ew em bêjin guftûgoyê di navbera wan de çêdibe wek rengekî em bêjin nagihên asta ku wê em bêjin pirsgirêka hanê çareser bikin ku em bêjin êdî Suqratê divê di tarî de cewherê tiştan heye yanî gerek mirov bi aqlê xwe em bêjin bifikire li gorî wê na ew hizra ku em bêjin ew kesê hanê bi mêjiyê xwe dike çi dike li vê derê dibêje erê rengê spî, sor, reş jê heye lê di cewhera xwe de ew mirov komî hev bike tiştên hene di navbera wana de yanî dengê wana be em bêjin hersî jî lawir in eynî lawir in şiklê wana ew şikl e. Bi vî rengî jî ji xwe em bêjin mirov nazike ku ew hespê hanê mumkin e reng ku di do û sisê jê hebe bes di cewhera xwe de di talî de ew bi xwe jî yanî navê wî na hesp e û em bêjin lawir e. Li vê derê em bêjin felsefa xwe li gorî vêna jî dimeşandin ku mirov gerek mêjiyê xwe bide em bêjin şixulandin. Ji xwe Suqrat bi rola xwe ya em bêjin dîrokî dilîze û bingeha perwerda xwe ya sincî em bêjin datîne. Bi gotina em bêjin gotinek wî navdar hebû xwe binase yan jî xwe nas bike ji xwe em bêjin dest bi dest bi karê xwe dike û li gorî ne jî em bêjin felsefeya xwe dide meşandin. Ji xwe li gorî ku tê gotin Sokrat felsefeya xwe em jî felsefeya ku heyî ku li ezman bû her tim û daîm dadixîne erdê. Ew felsefeya ku girêdayî em bêjin xwedawenda bû yan jî bi vî rengî her tim û daîm felsefe girêdayî xweda bû em bêjin çênabe nêzîkî însan bibe lê li vê derê însan dibe cewherê em bêjin fikr û felsefeya Sokrat û li gorî wêna jî her tim û daîm Ew felsefa ku heye dimeşîne li gorî em bêjin cewhera însan çi ye yan jî gerek mirov bi bi mirov bifikire ji ber ku ew cewhera dinyayê ye. Ji xwe ew li gor karê ku ew dimeşîne yan jî felsefa wê ne her tim dayîn başî tê de heye yan jî fedîla em karin bêjin. Ew başiya ku mirov dike her tim û dayim gerek mirov jê bawer be ku ew yani ew karê ku dike gerek jê bawer be. nas bike ku ev karê hanê karekî baş e, heya ku em bêjin wek fedîletek yan jî wek başiyekê jêr bê hesêb. Wek em bêjin mînakek, wexta ku kesek bixwaze tiştekî baş bike, ew tiştê hanê wexta ku dike, ew qenciya hanê dema ku dike, her ev tevî ku nas dike ku ew karê hanê qenc e jî bes jê ne bawer bi ku ew wek fedîletekê wê jêr bê hesêb, Ji xwe jêr nayê hesêb. Çima? Ji ber ku ew rengê baweriya bi wî karê hanê em bêjin pêwîst e. Ji ber gerek şek û guman di hundirê ew karê ku dike û ew em bêjin başiya ku dike gerek şek û guman ji xwe em bêjin tê de çênebe. Ji ber vê yekê ew dibîne ku mirov ji xwe di nava xwe de, di bingeha xwe de mirov kesekî baş e. Em bêjin xirabî, em bêjin li cem wî natiney, lê xirabiya ku li cem mirov derdikeve girêdayî çi nezaniya wî mirovê hanê. Yanî wexta ku em bêjin ew kesê hanê karekî dike, em bêjin tiştekî xirab bike, tê li cem wî kesê hanê disekine, ne ku em bêjin tu kesekî xirab e heya ku tu vî karê hanê dike, lê nezaniya te hişt tu vî karê hanê bike. Yanî em bêjin dema ku darekî xerab bike, jêke, em bêjin yan lawirekî bikuje, Ber wî kesê anê bisekinê, ji ber ku tu nehatî perwerdekirin, ji te re nehatî gotin ku tu em bêjin em bêjin jêkirina wî dara hanê yan jî kuştina wî lawirê hanê tiştekî ne baş e, ji ber ku tu nizanîbû te ev karê hanê re. Ji ber ku heger te zanîba te karekî wilo nedikir, ji ber ku mirov di nava xwe de ji xwe em bêjin baş e. Li vê derê jî ji xwe em bêjin li Sokrat li gorî felsefeya xwe li hemberî çi disekine? Ji xwe li hemberî demokrasiya em bêjin Esînayê disekine ku em bêjin rengê demokrasiya ku heyî gerek ne bi vî rengê hanê be. Ev yek a di dwa jî hem kevneşopiyên ku heyî di hundirê Esîna de li hemberî wana disekine û dixwaze ku guhertinekê têxe em bêjin van kevneşopiyên wana de hem jî ew em bêjin xwedayên ku li wê dema hanê de Em bêjin yan jî ew baweriyên ku di wê dema hanê de hebûn li dijî wana cih disekinin. Ji xwe ev jî dibi sedema ku gelek nakokî di navbera em bêjin Suqrat û ewqas em bêjin fîlosofên derdora wîna ji xwe çêbibe û ew em bêjin nakokiya hanê digihê astekî em bêjin ku pirsgirêkê di navbera wana de gelekî mezin dibe. Ji xwe li vê derê ew li gorî ku tê gotin ew kesekî wek kesekî mulhid em bêjin tê dîtin. Bi vî rengî em bêjin ew kesên derdora înan ji ber ku nakokî di navbera wan çêdibe ji ber ji xwe dibê ev kesê hanê kesekî mulhid e. Li gorî wîna jî ji xwe em bêjin Suqrat piştî ku ew feylesûfên hanê li derdora em bêjin qral disekinin. Wîna digihînin astekî baweriyê ku ji xwe em bêjin Suqrat kesekî ku felsefa wîna di hundirê civakê de felsefakî ne baş e wê civaka hanê xelat kir kesekî em bêjin mulhid e. Li gorî wêna jî dema ku qral qane dikin ji xwe hukmê em bêjin îdamê didêne ji xwe hukmê îdamê di wê dema hanê de jî di riya çi de bû di riya em bêjin jehrê de bû jehr didan wan kesê hanê. Tevî ku em bêjin Suqrat dikarîbû em Dev ji em bêjin wî cihê hanê biqere û ji wê derê bireve û em bêjin kesên ku alîkariya wîna bikin ku ji wê derê bireve ji bo hukmê îdamê em bêjin nedênê, ew kesê hanê hazir bûn û dixwestin alîkariya wîna bikin lê wî da xuyanê kirin ku ewqas em bêjin kar û ewqas felsefeya ku ser kar kiriye û li gorî wêna jî em bêjin dimeşê her tim û dayim. Wê di nav gel de bimîne, lê heger ez reviyam, ew felsefeya hanê wê bawerî wê bawerî pê kêm bi. Çima? Ji ber ku heger felsefa min rast bana, ji xwe ez ê li cihê xwe bama. Yan jî ji ber ku yan heger ez birevim, ji xwe ew felsefa hanê giştik wê şaş bê xuyanê kirin. Ji ber vê yekê jî ji xwe li cihê xwe ma û em bêjin di tayê de hukmê îdamê danê. Li vê derê waneya me bi dawî dibe, em pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin. Pirsê me nirxandin ji xwe pirsek tenê ye, ew pirsa hanê jî dibêje çi? Dibê têgihiştina xwe derbarê felsefeya Sokrates em bêjin diyar bike. Ji xwe li vê derê li gor em bêjin fêmkirina ku heyî ji felsefeya Sokrates em karin bi hevdû re guftûgo û em bêjin nîqaşan bikin. Bêhtir em bêjin ne tenê ser Sokrates hem ser Aristo şagirtê wî na. Kesê ku em bêjin di vê derê de li hemberî em bêjin Suqrat derdikeve û wîna rexne dike ku em bêjin di felsefeya wîna ne tenê gerek li ser mêjî bana, mirov xwedî hest e, gerek li gorî wan hestê hanê jî. Em bêjin xwe di gelek jiyan de mirov li gor hestê xwe dire, mirov ne li gor mêjiyê xwe dire. Ji ber vê yekê jî mirov gerek ne tenê ji aliyê mêjî de bifikire lê em bêjin gerek hestê xwe jî bide bikaranîn. Li vê derê em dikarin bi vî rengî hem felsefeya Sokrates hem jî em bêjin Aristo bêhtir fêm bikin. Ji xwe Aristo jî şagirtê Sokrates bû û em bêjin li di bin destê wîna de hatibû em bêjin perwerdekirin û li vê derê li gor felsefeya ku em bêjin nas dike û dixwîne êdî ew jî felsefeyek xwe dide xuyanîkirin. Em karin lîkolînê xwe li gorî wêna jî çêbikin. Li vê derê waneya me bi dawî dibe, bimîn di xêr û xweşiyê de.